Wey canan, wey canan, tu delala ruh û can. Wey canan, wey canan, tu delala ruh û can. Ma guneh delalê, tu bidî yek ramûsan. Ma guneh delalê, tu bidî yek ramûsan. Tu bidî yek ramûsan. Wey canan, wey canan, tu delala ruh û can. Wey canan, wey canan, tu delala ruh û can. Bejna te xêzerane, gul bi ser de berdane. Bejna te xêzerane, gul bi ser de berdane. Singa te ji xwe zozane, çav safîne wek ezman. Singa te ji xwe zozane, çav safîne wek ezman. Çav safîne wek ezman. Wey canan, wey canan, tu delala ruh û can. Wey canan, wey canan, tu delala ruh û can. Ji bo te dilbirînim, xwe çavê te dibînim. Ji bo te dilbirînim, xwe çavê te dibînim. Li ser hespê te bînim, xelas bibin ji van derdan. Li ser hespê te bînim, xelas bibin ji van derdan. Xelas bibin ji van derdan. Wey canan, wey canan, tu delala ruh û can. Wey canan, wey canan, tu delala ruh û can. Dengek xweş tê min ji dûr, def û zirna û tembûr. Dengek xweş tê min ji dûr, def û zirna û tembûr. Ka hespê spî û hentûr, ji bo xatûna ser textan. Ka hespê spî û hentûr, ji bo xatûna ser textan. Ji bo xatûna ser textan. Wey canan, wey canan, tu delala ruh û can. Wey canan, wey canan, tu delala ruh û can. Aniya kevir meydan e, birhê qelem qeytan e, tu li pozê çilakî tê de heye iran e, tu li guharê Heyderî di qirikê de paldan e. Qirka boza min gewre mîna şûşê lampan e. Qirka cananê gewre xanim qubla aşiqan xanim qubla aşiqan wey canan wey canan tu delala ruh û can wey canan wey canan Se'ed Yûsif bû mêvan. Roj baş, êvar baş, dem xweş. Silavê Xwedê li we be. Ez binî ev strana wey canan eva jî ser bîranîna Rehmetî Seîd Yûsif. Rehma Xwedê lê be û li mirî we gişa be. Ê bi Xwedê hevalkî ji min xwest û ê min tiştê ji min hat min kir yanî bes evaya çawa bû wek mesela eno şertik bû li sînga xwe xwest lêqaek wîna yanî çawa mezûmê mezûvanê ew ê bû mêvanê ew ê bû ê bernamecek bû navê keçikê Canan yanî jinik bi rastî jî xatûn e ji xweşikbûna xwe bijî û li ji cûd û kerema xwe jî û mêvana xwe re gelek yanî xemlan û giran e û kemlan jî. Ê Seîd Yûsif Sînga xwest got karî min 5 deqa stranke çêkim. Ê Necihê ha şertê xwe rebihê û ev strana got çêkir. Bes wîna di bend davinî bû min nerî min ji aliyê xwe nerî û bi rastî hêjayê ev stran hêjayê me bi ser veke. Lê tişteke tiştek ku ji min hat min kir. Çilo meselen ên ew ketibû ew kî de yanî şertik bû. Bes kêm dikir zêde dikir kêm dikir zêde dikir yanî qatî hûn herin ser înternet binerin hûn ê binerin a yanî ne giş wek hev in. Lê tiştê ji min hat min kir. Ez hêvîdar im hûn ê kêmasiya min qebûl bikin ez hêvîdar im hûn bi vî rengî ji min qebûl bikin. Gelek spas. Îro weaz tune ye. Ez dixwazim tişkî bêjim. Tevî di vir di stranê jî behsa dif û zirnê kir. Ev tiştên kurdî hene ku meriv ji bîr neke baş e derû mesele na. Belkî hûn ji min bêtir jî zanim. Efwan na ez bi reşayê ketime qusûrê nere yanî alerjî min heye hesasiyê yanî. Müteessifim cidden cidden ha. Biborînin, bibexşînin. Mesela ku me kurdî heye dibê dengê defê ji dûr ve xweş. Xelkê digot, min jî digot bez nizanim mana wê çi ye. Hevalek min resam heye li Anjê, Anjê jî bajarek teqrîben 360 kîlometr. Rojhilata Rojava, Rojavaya a Parîsê. Ew wî derkê ji min re got wilo got min ji min got min got ma ka dikar ji ber vê ji mana vê na çi ye? Ev her der bû meseleyê ya. Biz dibê du xorta ji xwe gelek razî bûn û dengê defê hat wan a yanî sê çar belkî pênc gund bû jî dûrî wan a bûn. Dinya şev bû bes heyva bû heyva 14 aniya. Evana jî dengê defê hat wan a û reqsvanî ne. Rabû çavê bi erebî dibêjin li xwe kirin ala 24 ez vê jî nizanim ala 24 24 çi 24 miqyasa a zêr e çi nizanim. Çimkî a tev mezin a zêr e 24 yanî ya. Ez nizanim yanî xwe kirin xwe kirin yanî wek dibêjin heşê we qundirê wan a lemî û bidlê xwe li xwe kirin û biryantîn danîn ser porê xwe em em keçel li heşê we. Û her du hevdûr Trumbêlê siwar bûn û çûn binê ew dengê ku def jê tê. Çûn nerîn ku dawet dikî xilî xavî Yanî sar kes tune yanî bes ma li defê zurnê dixin belkî du kes direqisin ya na jî. Îca ev mesele vê derket. Dengê defê ji dûr ve xweş e. Zelal e ne? Erê bes ez yekê dibêjim belkî kêfa bêtir ê bes eva di eyn wilo derbas bûya. Hevalek mî gelek ezîz. Derkê ez jî bi hev dûr rûniştibûn nizam çawa wilo li mêmara wî xist. Yanî Zakîrayê got wela em em komik heval bûm hevdû derketibûn yanî. Ji bo seyranê û bi şev bû. Dîsa heyva 14 û hemî tişt. Got bes du heval hebûn taybet bûn yanî xisûsî ya got ew ji hevdu hez dikirin gelkî û eqlê wa bi çi rengî yanî teatî dikirin bi hevdu re danûstendin. Mejiyê wa eqlê wa bi hevdu re diçûn yanî ji hevdu fêm dikirin. Û dîsa ev dengê defê hat. Defê deng dengê defê hat ma vana def ji komê qeriyan û destê xwe kirin hevdu û kirin dîlan. Kirin dîlan Qutiya tûtinê a heval ku wîna di bîrîka qemîsê wî de bû. Efrînî bê kurtik. Diraqisin û ew qutiya a tûtinê ji bîrîka wî difiri. Şayîkî jî ya qutiya tûtinê hûn zanin. Wextê difiri avaya jî hin diraqise û pêl qundira wî dike. Hir yêrgo ya te qundira te ewa me pêl ewa wî efwan. Pêl heşî pêl qutiya wî tûtinê dike. Terp û terp û terp qil qutiya wî û tûtinê giştî dipelixîne ew jê dibêjin ev dibê te te qutiya min gişt pelixand te şikenand. Got de her lo qutiya te çi ye dawet û qîr û qiyamet e. Qutiya te ket bir lengandê û çû heşî we yanî. Ser vê ne ez bi xweşî dihêlînim emanetê Xwedê heta carekê din silav û rêz bi xatirê we.